kirî, li ber xwe dayî, bi gerîla re, bi YPJ'ê re, bi YBŞ'ê re şer kirî, em li wan pîrozî dikin û li malbatê di wan pîrozî dikin. Rast e Şingal ev 10 sal e hatiye rizgarkirin wek eskerî, wek hêzê siyasî nehatiye rizgarkirin. Eskerî hatiye rizgarkirin bes sereatê siyasî gelekî li ser Şingal hinin Şingal nehatiye rizgarkirin. Ji ber aliyê Şingalê nehatiye rizgarkirin ev 10 sal e milet vegeriyaye û xedematek ji milet re nehatiye çêkirin. Her însanek destê xwe tavîjê Şingal dibêje Şingal, Şingala me ye û her yekê destê xwe dişîne bes Şingal nehatiye rizgarkirin. Ji ber ke tiştek jê re nehatiye kirin. Em her êkî li vir li ber xwe dayî û çûyî dereqa dijî şehîdketiya me bîr tînin û beşna xwe li hemberî bîra newan ditewînin. Wek tevgera jinê de Êzdî Tacê wek rêveberiya xwe ser çi tiştî bikeviye ser milê me ji gelê me re ji miletê me re em ê bikin û em ê piştevanê xwe kin û em ti carî nahêlin însanekî qirêj î destê wî bi gemar î destê wî bi xwîn bikeviye axa Şingal de. Bê axa pîroz axa bi xwîna şehîda hatiye rizgarkirin bi keta şervana ya beşikiya ceştiya Dayişa Êzîdxan gerîla di HPG'ê hatiye rizgarkirin wê ti carî ew nikaribin careke di wê axê dagêr bikin. Bijî berxwedana Şingalê, bijî gelê welatparêz, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo. Belê gelek spas ji bo axiftina dayîna. Di serî de Rêber Apo û şehîdên şoreşê û hevalê hazir pîroz dikin. Şehîdê welatê me jîndana warê xwe, Şehîdê welatê me ruhdana axa xwe, Şehîdê welatê me jîndana warê xwe, Şehîdê welatê me ruhdana axa xwe. Şikandin zincîra koletî û fermanan, rakirin ala xwe li asîmanê Êzîdxan. Şikandin zincîra koletî û fermanan, rakirin ala xwe li asîmanê Êzîdxan. Li ser çiyayê Şengalê hespê xwe dazan, rakirin tarîtî li jêr rojê li me hilan. Li ser çiyayê Şengalê hespê xwe dazan, rakirin tarîtî li jêr rojê li me hilan. Diyana ser bilind û şaneziya we ye, azadiya Êzîdxanê bi keda we ye. Diyana ser bilind û şaneziya we ye, azadiya axa pîroz diyariya we ye. Di destpêkê de ji Mexmûr heya Şengal gelek gelek silavên Mexmûrê ji we re hebûn. Em vê rojê li tevayî şehîdên fermana 74emîn, em li tevayî cangoriyên ku di rizgariya Şengalê de canê xwe feda kirin em li wana pîroz dikin. Em li mîmarê azadiyê yê ku em anîne vê rojê, em dikarin vê rojê îro pîroz dikin, li Rêber Apo pîroz dikin û li tevayî gelê amade em pîroz dikin. Xwînê sor ku tepiya zîlanê, rabibû êdî meşa gîranê, li xeml û rewşa zekiye alqanê, dengê qilêşa geş Kurdistanê. Bi xwînê sor ku tepiya zîlanê, rabibû êdî. şadiyanê Bi xeml û rewşa dike alvanê Dengê qêrêşa dij Kurdistanê. Fîstanek sor bû ji rengê xwînê, Quncê mela bû ji dengirînê, Ew ji qêrîna Besê û Zînê, Wan cot kişandin berdane jînê. Fîstanek sor bû ji rengê xwînê, Quncê keliya bû ji dengirînê, Ew ji qêrîna Besê û Zînê, Wan cot kişandin berdane jînê. Rêberê jîna mezin dil digehe ezman, Mîrac dergoşa kevnare li mezila botan. Rêberê jîna mezin dil digehe ezman, Mîrac dergoşa kevnare li mezila botan. Sûretê wê zeryaye hêviya bin destan, Peyverê azadiyê ye nû roja gelan, nû roja gelan. Peyverê azadiyê ye nû roja gelan, nû roja gelan. Va dixemlîne, ey va dixemlîne, Hizrê azadiyê cîhanê dixemlîne. Va dibezîne, ey va dibezîne, Hizrê azadiyê cîhanê dibezîne. Va dixemlîne, ey va dixemlîne, Hizrê azadiyê cîhanê dixemlîne. Va dibezîne, ey va dibezîne, Hizrê azadiyê cîhanê dibezîne. Leyla malem el kube gola gol bin darabiye. Her gava.